Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyoyê re teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze ji bajarê Moskwayê ez Bêlas Tûrdî bi xêra naveh dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameyê Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Krîza parêzgeha Îdlîbê ya Sûrî, nakokiyên Moskow û Washingtonê, krîza siyasî û aborî ya di navbera Tirkiye û Amerîkayê de derbarî danûstandina aliyên Kurd hikûmeta Şamê re çawa Kurd li çarçoveyê siyasî ya Sûriyeyê de cihê xwe dibînin, piştî dawiya DAIŞ'ê were wê çi guhertin di asta siyasî ya Kurdên Rojavayê de bike, polîtîkayên Amerîkayê û Rûsyayê yên derbarê Kurdistanê de herwiha pirsên din yên rojane mijara bernamayê civak û siyaset bû. Me ev mijar mêvanê bernamayê lêkolîner û pisporê medyayê siyasetzan Doktorê Dîroknasî Ekrem Onen re gotûbêj kir. Birêz Ekrem Onen re ji stûdyoyê Radyoyê re teze paytextê Stockholmê ya Swêdê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be Birêz Ekram. Spasiya we dikim ji bo derfeta hevpeyvînê. Gelek spas ser hevî ser çavê min. Birêz Ekram, krîza parêzgehê Îdlîbê ya Sûriyê, nakokiyên Moskow û Washingtonê zêdetir kûr kir. Niha Şam û Moskow xwe ji bo operasyona li ser Îdlîbê amade kirine. Tê diyarkirin ku şerê Îdlîbê gelek nêzîk e û wisa xuya ye ku şer bê astengî dest pê nake. Dîplomatên Rûsî Amerîkayê bi vê yekê sûcdar dikin ku ev naxwazin krîza Sûriyê çareser bibe û rê nadin plana hikûmeta Sûriyê li Îdlîbê ser bikeve. Amerîka tevgera xwe ya serbazî li nav Derya Spî zêde kiriye û amadekariya êrîşeke li dijî Sûriyê dike û artêşa Sûriyê jî amadekariyên xwe yên ji bo operasyona rizgarkirina bajarê Îdlîbê berdewam dike û Rûsya jî di vê çarçovayê de bi dehan gemiyên şer bo Behra Spî şandin. Artêşa Tirkiyê jî hêzên xwe yên li Îdlîbê zêdetir dike. Li gor hinek pisporan li Îdlîbê berjewendiyên gelek aliyên cuda hene. Ji ber vê ev operasyon bi nêrîna we dikare di navbera van aliyan de nakokiyan derxîne? Belê rast e, pirsek cî de ye. Di rastiya xwe de pirsa Îdlîbê pirseke cidî ye û wek cenabê we zane yanî pirsa Sûrî bi ya bi ya min ne bes bi pirsa Îdlîbê tene girêdayî lê Îdlîb hatiye gihayî nuqta jorê ke êdî bi taybetî welatê mezin ê wek Rûsya, Dewleta Yekgirtî Amerîka û Ewropa û ji alîkî din jî welatê herêmê wek Tirkiye û Îran û heta Sûrî û Iraq jî gelek welatê herêmê jî divê ya di rola xwe dixwazin bilîzin. Yanî wek cenabê we dizanin pirsa herêmê aram li Sûrî bên çêkirin, beriya demekê dema civînê ê Astana dest pê kirin, di wê civînê de êdî biryarek hat stendin di navêna Îran û Tirkiye û Rûsya de ku herêmê aram bên çêkirin û ev mintîqa herêmê aram jî hûn dizanin mintîqa Ghûta bû, mintîqa Idlib bû, hinek mintîqê ê dinê bû. Mintîqa Idlibê jî wek teslîmî Tirkî kirin ku Tirkî wê mintîqê karibe kontrol bike û karibe wê mintîqê herêmê kontrol çêke, karibe mintîqak aram bê çêkirin. Paşê wek cenabê we dizanin, destpêkê esas li li Ghûta dest pê kirê. Ghûta ew bajarê dora Şamê bû, heger tê bîra we. Belê, belê. Li wê derê Rûsya bi hêzên grûpên êk li Ghûta bûn, taybetî grûpên terorîst wek Ehrar el Şam û Cebhet el Nusra bi wan re raste rast diyalog kirin. Yanî ji wan re da fehmkirin ku ya ew ê derkevin ji Ghûta ya jî ew ê diyar wê lêxinê. Wê çaxê ev hêzên grûpên ên terorîst ê wek Cebhet Nusra û Ehrar el Şam û bi taybetî em dikarin wiha bêjin bi alîkariya Tirkî yanî Rûsya li ser Tirkî jî zor li Tirkî jî kir ku Tirkî jî rola xwe bilîze wekî Tirkî tesîra li ser van grûpana hebû. Ji bo wê di hin ji alîkî tehdîta Rûsya ser van grûpana ji alîkî din di. Alîkariya ku Tirkî jî kir bi wan bide fehmkirin ki dev ji Ghûta derdin werin Idlibê. Ji ber ku siyasetek wiha hebû hemû grûpa ji hemû Belê Idlibê kom bikin. Û li Idlibê top bikin. Paşê wek cenabê we dizanin ki ew hêzên grûpên terorîst qebûl kirin ku tev malbatê xwe û çekê xwe ji Ghûta derkevin û werin li Idlibê bi cî bibin. Ew em dikarin li siyasetek Rûsya bû bi ser xistin yanî bi riya diyalogê û bi alîkariya Tirkî û grûpê din ê. Paşê wek hûn bizanin li ser hudûdê Îsraîl û hudûdê Urdunê jî grûpê terorîst hebûn. Grûpê êk şer dikirin. Rûsya bi heman tiştî bi riya Urdun û Îsraîl bi wan re ket têkiliya bi alîkariya wan ew grûpêk li ser hudûdê Îsraîl û Urdun jî bûn ew jî hatin îqnakirin ku wan jî bînin li Idlibê bi cî bikin. Ew jî hatin Idlibê bi cî bûn. Belê. Nuha em dikarin bêjin hemû grûpên ê hêzê vanê ku li Sûrî şer dikirin li Idlibê bi cî bûne. Nifûsek mezin li Idlibê heye him a xelkê sivîl û him jî ev grûpê terorîst. Belê. Ji alîkî din jî de grûpên ê ku xwedê giravî çekdar in lê xwe muxalefet da yanî opozisyona Sûrî dihesibînin. Wek bi rûsî din umêrînî opozîsye. Belê. Ew jî hene. Li vir em dikarin bêjin tiştekî wiha çêbûye ku lê wek me li beriya niha got ku Tirkiye Lazim bû li mintîqa Idlibê dor 23 nuqteyê ê kontrolê çêkê. Tirkî destpêkê li sê heb çêkirên lê nuha nuha 11 nuqtê kontrolê ê Tirkî li Idlibê hene. Rûsya û Sûriye û heta em bêjin heta Emerîka heya derecakê yanî êdî dixwazin bi awakî ev pirsa Idlibê jê riyekê bibînin. Birêz Ekrem biborîne. Yanî berî operasyona Idlibê dest pê bike, hevdîtinên Tirkiye bi Rûsya û Îranê re zêde dibin. Û li ser vî mijarê heftê Îlonê ev her sê welat kombûnekê vê pêk bînin. Çawa dibînin vê bigihîjine encamekî? Belê, pirsek ez ê werim ser vê pirsê, ez vê pirsa ewilî hinkî xelas bikim çend nuqteyên muhîm ez behs dikim. Wek hûn dizanin di pirsa a ke Idlibê de, yanî em dikarin bêjin civîna a Pûtîn û Trump ku li Helsinkî beriya çendakî civiyan, wir de diyar ev pirsanê ana tên rojevê hatin rojevê û hatin behskirin û heta em dikarin bêjin lihevkirinek navbêna Pûtîn û Trump de çêbû. Ji ber ku paşê encamê wê hinek derketin encamê wê. Her çiqas li Amerîka hinek teref ê li dijî Trump in qebûl nakin jî lê niha hêdî hêdî encamê wê civînê derdikevin. Yanî em dikarin bêjin niha Rûsya niha ji alîkî de beriya vê civîna a Tehranê ku niha we pirs kir zor dide Tirkî dibêje lazim ev pirs bê çareserkirin. Ji alîkî de Rûs dixwazin ku yanî vê pirsê rast Rûsya jî naxwaze şer yanî bi ya min. Rûsya jî dixwaze bi awakî wek mesela Ghûta, li Ghûta çawa kirin bê şer em bêjin derkevin an çareser bikin. Lê diyar e Tirk, Tirk pirsgirêka wan ne pirsgirêka çareserkirina tu Sûrî ye. Hesabê Tirka hene, hinek tiştê Tirk ji Rûsya dixwazin hene, hinek tiştê Tirk ji Sûrî dixwazin hene. Ji bo wê jî de ev problem heta niha hinekî di navbêna Rûsya û Tirkî de taybetî bûye cihê gengeşiyê û minaqeşeyê li hev nakin. Niha wek cenabê we got, ev ew ê heftê mehê ew ê li Tehranê Pûtîn û Ruhanî û Erdogan bicivin. Diyar e ev pirs ev pirs ew ê dîsa wer rojewê. Ev pirsa wer rojewê ji ber ku heger cenabê we dizanibe beriya du hefta di hundirê heftakê de du cara Serokê Îstîxbarata Tirkî û Serokê Wezareta Parastinê a Tirkî her da di heftekê de du cara serdana Moskowa kirin. Her wiha Wezîrê Wezîrê Derve yê Tirkî jî Çavuşoglu jî cara di da bi wan re serdana Tirk Moskowa kirin. Serdana xwe yê Moskow di vana vana hin Pûtîn dîtin, hin Wezîrê Parastinê yê Rûsya Şoygu dîtin, hin Wezîrê Derve Lavrov dîtin. Yanî ev pirsana bellî bû ki pirsa a A Idlibê pirsek pir aktuel e û diyar e Rûsya zorê dide Tirkî ku Tirkî vêya ba wekî çareser bike. Bi ya min ew ê di civîna a li Tehranê çêbibe, bi ya min. Yanî xwe berî wê jî miheqeq ev ev tiştê me hana behs kirin ki tevî çûna wan li Mosko du caran heftakê de diyar e hîn jî bi ya min hîn jî li hev nekirine. Lê tiştek heye, tiştek wek min fehm kir Rûsya siyaseteke wî wiha heye ji Tirkî daxwaz dike dibêje lazim e ew hêzê hûn dibêjin Opozisyona Sûriyê ku li Idlibê ne û ew hêzê terorîst lazim e ji hev cuda bibin. Yanî Tirkî jî nuha Xwedê giravî vêya qebûl dike. Ji ber ku îro Wezîrê Derve Çavuşoglu li Brukselê beyanek da got yanî lazim e em hêzê terorîst û hêzê ê opozisyonê ji hev cuda bikin. Ew tê wê wateyê çi? Ew tê wê wateyê ya min li vir siyaseteke wiha tê meşandin. Yek jê karibin ew hêzanê ê gel Idlibê ne. Belê. Ev ê çekdar yanî çi ê opozisyonê û çi hêzê terorîst yanî Belê, Herar, belê. Şam û Li Cephe vê ji hev cuda bin. Ew xwe bi xwe şer erê ew xwe bi xwe şerê erê cuda bibin lê cuda nabin. Ew xwe bi xwe şerê hev dikin. Bi cuda bibin manaya wê şer bikin. Yanî ji ber ku wextê cuda bibin yekê dê ev ev mintîqe ez ê kontrol bikim yê dê dê ev terîtorî ez ê kontrol bikim. Wê çayê çi dibe encam di şerê derkeve. Yanî yek jê siyaseteke wiha heye ku ew xwe bi xwe bi hev kevin yanî hêzê ê Idlibê de ne. Di du. Yanî Rûsya û bi taybetî dixwaze ew hêzanê li ber opozisyonê û ne û terorîstên ji hev cuda bikin ku ordiya Sûrî û em dê Rûsya jî ji asîman de karibe lêxine. Yanî li. Ew grûpê terorîst ke mintîqeyê wan wan mintîqe ne. Ji bo wê Tirkî niha ketiye rewşa zehmet. Lê Tirkî bi ya min, bi reya min her çiqas Tirkî tesîra wê li ser hemû grûpê ê li Idlibê heye. Yanî çi ê opozisyonê û çi jî ev grûpê me behs kirin Ehrar el Şam û Cebhet el Nusra. Lê Tirkî ew jî êdî hew karê heya dereceyeke giştî kontrol bike. Belkî li wir ne ne hejmarek kêm, hejmarek gelek çekdar li Idlibê ye. Ez ne bawer im ku di nêzîk de lihevhatinek li ser Idlibê bê çêkirin. Birêz Ekram, fikra we ku bi tevî piştgiriya Rûsya û Îran dê hikûmeta Sûriyê bikare teweya erdê Sûriyê careke din kontrol bike? Bi ya min pirsa a tevaya kontrola erdê Sûriyê ne destê Sûriye an Îranê de ye. Bêtir di dimîne ser têkiliyê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya. Ew ê çiqas karibin li li ser Sûriyê li hev bikin û heta pirsa Sûriyê ne bes di navêna Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya de ne bes pirsa Sûrî tenê ye. Yanî Rûsya û Amerîka li Sûrî Li ser mintîqeyê din jî li ser mintîqeyê dinyayê din jî bazarê dikin. Li ser Ukrayna, li ser Lîbya, li ser Koriya Cenûbî. Ji bo wê de girêdayî bi têkiliyê navbêna wan de. Ji bo wê jî ez ne bawer im ke yanî girêdayî bêtir bi Sûrî van bîlanê. Ew jî ew li hev bikin bawer dikim wê karibin kontrol bikin. Li hev nekin jî wê her rewşa Sûrî heya wextekê wê di vî halî de be. Bi nêrîna çavdêran di vê qonaxê de meşandina gotûbêjên li ser Idlibê di navbera dewletên hêz destê Rojavayê Kurdistanê jî li gel Şamê xurt dike. Danûstandina aliyên Kurd bi hikûmeta Şamê re eşkere ye birêz Ekram. Lê hê jî encamên van danûstandinan ne diyar in. Hûn çi dibêjin, çawa Kurd çarçovaya siyasî ya Sûriyê de cihê xwe dikarin bibînin û Rûsya dikare bibe garantî ji bo çareserkirina pirsên Kurdan Sûriyê? Biya min li Sûrî yanî tevgera Kurd çi ENKS û çi jî PYD û yanî ew her ji xwe axir oxir heger bixwazibin ki çareseriya pirsgirêka Kurd çêbibe yanî axir oxir ew ê her her li gel Şamê ew ê li ser masiyê rûnin û li riyê çareseriyê bigerin. Yanî ez dê tiştekî ters nabînim çi PYD bike çi ENKS bike. Lê biya min heta niha siyaseteke zelal. A Kurda li Başûr li Rojavayê Kurdistanê ji bo çareserkirina pirsa Kurd tune ye. Tiştekî konkret pêşniyar nakin. Ana ez bi xwe bi rastî wek Kurdekî rast im, wek cenabê we jî got niha PYD li gel rejîmê ew jî înkar nakin divê dest têkiliya kirine. Lê PYD ji bo Kurdê Sûrî konkret çi dixwazin? Ji rejîma Sûrî heta çi dixwazin? Yanî ne diyar e. Yanî ji bo wê ji bo wê divê Kurd ewilî siyaseteke zelal bimeşînin. Yanî ew ji bo Rojavayê Kurdistanê îro çi lazim e, çi dixwazin. Wextê ku wiha be, wextê ku wiha be. Ew ê ji bo Dewleta Yekgirtî Amerîka jî, ji bo Rûsya jî rehet be ku di pirsa Kurd de karibin helwestekê bigirin. Lê bi ya min tu ji min bipirsî, tu ji min bipirsî yanî ji xwe li Sûriyê jî ez wek dihesibînim pirsa Kurd ji destê Kurda derketiye. Pirsa Kurd bêtir bi niha badêna Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya ji herin tê. Û ez bi xwe wek Kurdekî yoxtê lêz nêrim, her du alî jî Dewleta Yekgirtî Amerîka jî û Rûsya jî ji bo ku Kurd li Sûriyê tiştekî bi dest bixin pozîtîf in. Yanî dixwazin Kurd tiştekî li paşeroja Sûriyê bi dest bixin. Lê ev vêya hanê tenê têrê nake. Divê Kurd bi xwe jî siyaseteke zelal bimeşînin, Kurd bi xwe jî aktîv bin, Kurd bi xwe jî karibin siyaseteke Reel, siyaseteke maqûl bimeşînin, ne siyaseteke bi lozinga, slogana. Di vê rewşa aloz di Rojhilata Navîn taybet her çar alî Kurdistanê di demek pir nerehet re derbas dibe. Yanî îro jî li herêma Efrînê bi pêkirinên grûpên çekdar yên ser Tirkiyeyê ve her diçe li dijî Kurdan zêdetir dibin. Heta ê roja îro ti dewletekî pês û civaka navdewletî helwesta xwe li hember êrîşa Tirkiyeyê ser Efrînê zelal nekiriye. Der barê helwest û dagirkirina Tirkiyeyê de dibê ciyan çi bike wekî Efrîn rizgar bibe? Bi ya min, bi ya min yanî pirsa Efrînê pirseke ne were bi Tirkî tenê girêdayî. Pirsa Efrînê jî ew jî bi pirseke kompleks a Sûrî tevayî girêdayî ye. Yanî ne ku ji bo xisûsî rast e Tirkî hesabê xisûsî li hember Kurda heye hesabê xwe dixwaze pêk bîne. Lê pirsa Efrînê ew jî pirseke dîsa di navbêna Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya de esas pirseke di navbêna wan de ye. Yanî bi ya min heta Heta pirsgirêka pirsgirêkê ê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya li Sûrî çareser nebin, ew li hev nekin, ew li ser mintîqî yanî bazarak li Sûrî dikin hinkî nêzîkî hev nebin, ew ê rewşa Efrînê zelal nebe û kengî jî li hev bikin yanî Tirkî nikare 24 saeta li Efrînê bimîne. Yanî ji bo vê de Tirkî ne bi quweta xwe ne bi hêza xwe li Efrînê ye. Tirkî ji ve ji vê konjunktura a ku ana heye, ji vê rewşa ana heye ew jî hesab xurt dibîne, fêdê dibîne û wek min got hesabê Tirkî li dijî Kurdan jî heye. Ew jî dixwaze di vê navêne de ew jî siyaseta xwe bimeşîne. Yanî sebeb bû pkk û YPG. Belê. Ji Tirkî bêtir bêtir ev tirsa bi. nabeya Rûsya û Emerîka de ye. Heta ew li hev nekin ew ê rewşa Efrînê di vî halî de be. Birêz Ekrem, peywendiya Amerîka û Tirkiyê demên dawî de gelek xirab bûye û taybetî dîlgirtina keşîşê Amerîkî Andrew Brunson bûye sedema krîzeke kûr. Gelo di navbeyna Amerîka û dewleta Tirk de şer heye an krîzeke taybet heye? Hûn çawa difikirin? Dibe sedemên din jî hene? Ya min sedemê esasî, sedemê esasî, ez ne bawer im sedemê nizam girtina papazekî ya girtina nizam tiştekî wiha ye. Sebebê esasî wek cenabê we zane Tirkiye sîstema xwe yî piştî ji piştî serdema Osmanî ki 70 sal sîstema çêkiribûn, di salê 2000 de ev sîstema hat guhertin, ev sîstema sîstemeke nuh e û ev sîstema ku nuh hatî danîn li dijî berjewendiyê welatê Rojava û Dewleta Yekîtiya Amerîka ye. Esas tiştê ki nakokiya esasî ev e. Tiştê êk dinê jî îcar nizanim papazek hatî girtin hûn bernadin em ê wer bikin nizanim Amerîka sermaye xwe hinkî dişînin pereyê Tirkiyê hinkî bilind dibe. Ewana hemû tiştê ê teferuat in. Nuqtayek dinê muhîm, nuqtayek dinê muhîm divê em ji bîr nekin. Yanî ev pirsa a fînansê, pirsa fînansê pirseke Dewleta Yekgirtî Emerîka ye. Ew ne bes bi Tirkî tenê re ye. Wek hûn dizanin bi bi welatên Yekîtiya Ewropa jî re heye, bi Brezîlya jî re heye, bi Arjantîn jî re heye, bi Rûsya jî re heye, Çîn re. Yanî Emerîka, Emerîka cenabê we heger zanibe ez ê çend tiştên muhîm bêjim. Di sala 1910 de 50% ticareta dinyê Emerîka kontrol dikir. Ha îro 10% kontrol dike. Ticareta dinyê. Her wiha heta sala 1970 yî dolarê Emerîkî li ser esasê zêrê ku di Banka Merkezî ya Dewleta Yekgirtî Emerîka de bû ser wî esasî dihat çapkirin. Piştî salê 1970 ku Nixon hat, gotin êdî em dev ji ser esasê ku zêr em pera çap bikin berdidin, em ê dolar wiha çap bikin bê ku li ser esasê ku zêrê me heye an tune ye. Ew sîstem heta nuha hat dewamkirin. Em dikarin bêjin fînans sîstema a kapîtalîzma navnetewî Bi awayekî werê heya nuha hat. Nuha çi bûyî nuha? Nuha hêz derketine, Çînê, Rûsyayê, Brezîlyayê, Îranê, Tirkî û gelek welatê din ê. Dibêjin em êdî vê sîstema fînansê a ku li cîhanê heye ku dolar bê bê ku tiştek jêr hebe her tê çapkirin û tê çapkirin bê ku li ser esasê ku quweta wî zêr hebe em qebûl nakin. Em ê êdî bi ne bi ne bi do ji bo dolar ne bê baweriyê yê êdî em ê bi perê xwe êdî. Yek ji wê problemê ku dolar êdî nuha êdî hêdî hêdî baweriya xwe yê navnetewî wenda dike. Ji bo wê jî Amerîka nuha gelek agresîv li hember va welatê Pir pir belê. Ne bi dolar ticaretê dikin. Birêz Ekrem Amerîka dijî kirîna Tirkiyê sîstema berevanî ya Rûsî S 400 e û admînîstrasya Trump gefê li Tirkiyê dixwe ku li hember wê yekê vê bersîvên sert bidin. Ew ê kontrakta firotina firokeyên şer yên F-35 betal bike. Dîsa çi dikare bike Amerîka li ku yanî li dijî Tirkiyê dîsa çi dikare bike Amerîka? Em dibînin cezayên Amerîka li ser Tirkiyê krîza siyasî aborî xirab bûye. Tirkiyê bilindbûna dolar û ewro li hember lîrayê Tirkî înflasyon bilind dike. Bi nêrîna we vê ev rewş çi qasî heta kî derê bidome? Bi ya min heta niha li dinyê li dinyê tu welat bi ambargoya ekonomîk nehatiye rayê. Ji bo wê ez ne bawer im Tirkiye jî bi ambargoyê were rayê. Yanî mîsalê wê gelek cîhanê hene, Îran heye, Arjantîn heye, gelek welat hene, Brezîl heye. Ji bo wê ez ne bawer im. Lê problem çi ye? Yanî problema fînansê an ku Tirkiye a krîza heyî ne bes têkiliyê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Tirkî tenê ye. Li Tirkî bi xwe jî wek hûn dizanin kar û pûn heye, dizî heye. Ji bo wê jî de gelek pirsgirêkê ê Tirkî bi xwe yê ekonomîk hene. Ew alîkê min e. Lê ez ne bawer im ku ew ê tesîreke yan tişkî konjonkturel e, tişkî wextî ye ku Tirkiyeyê wê ji bo vê krîza ekonomîk wê were rayê. Ez di wê de ne bawer im û bawer dikim mîsalê wê jî li dinyê tune ji xwe ku kesek biîtiye. Lê mesela ku Tirkî, Tirkî dixwaze fizeyê S-400 bikeve û Amerîka neraziya xwe dirê dan. Wek cenabê te jî zane ev mesela mesela bazarê ye. Belê. Amerîka dizane Tirkiye ba, Tirkî bazara wan bû, nuha Rûsya dixwaze te keve. Vê yekê şantajê dikin hev. Şantajê dikin. Belê. He, şantajê dikin û Rûsya hez, Tir, Amerîka hez nake ku Rûsya dikeve bazara Amerîkayê. Belê, belê. Bazara Amerîka bû, nuha Rûsya dikeve. Birêz Ekrem, gelo pirsa Kurdî dikare bibe sedema nakokiyên navbera Amerîkayê û dewleta Tirk ya stratejîk û çawa difikirin? Bi rastî ez bi xwe wer lê nanêrim Bela Xan. Bela Xan tu tu jî dizanî, cenabê te jî dizanî ku ev pirsa, pirsa Kurdî jî, pirsê din jî pirsê ê berjewendî ye. Yanî Amerîka pirsa Kurd ew jî wek her kesî pirsa Kurd di berjewendiyê xwe dixwaze bi kar bîne. Yanî ji bo wê ez ne bawer im wextêk berjewendiyê Tirkî û Amerîka li hev dike, Kurd ji bo Amerîka bibe problem. Ew dek tecrübeyê Kurdî, tecrübeyê Kurda ê salê berê li hene. Tirkî ji 52 de endamê NATOyê, divê ji 52 de heta salê heta nuha bi. deha caran gund û bajarê Kurdan şewitandin, bi dehan Belê. bi hezara Kurd qetil kirine, lê NATO, taybetî Dewleta Yekgirtî Amerîka yek gotin hember Tirkî nekir. Îro nakokiyê wan bi Tirkî re heye, xwe bi xwe pirsa Kurd jî dikin yek sebebê wê. Lê ev ê hanê ez dihesibim tişkî baş e, heger Kurd karibin vêya xweşik bi kar bînin. Bi kar bînin. Yanî krîza Tirkiye Amerîkayê bandoreke erênî li ser pirsa Kurdan bike hûn çawa difikirin? Heger Kurd karibe bi kar bîne erê. Belê, Kurd aha. karibin, lê Kurd nikare bi kar bîn ew sucê Kurda ye. Yanî ez dihesibim wê wê bandorek erênî dike. Di vê qonaxa aborî ya lawaz de Tirkiye di navbera Amerîka, Rûsya û Yekîtiya Ewropî de xwe bêtir ku dibîne. Belê, bi ya min yani Tirkiye divê tiştek bê fêmkirin, Tirkiye yani pirsa Kurdî ye, pirsê din ye, tişkî din e, ew aliyekî meseleyê din e. Lê Tirkiye ji 2000 û vir de, Tirkiye ji 2000 de dixwaze siyaseteke serê xwe bimeşîne. Tirkiye jî wek Îranê, Tirkiye û Îran du welatê mintiqê xurt in. Tirkiye dixwaze di riya di riya fikra xelîfe xelîfetê de, Îran jî dixwaze di siya di riya siyaseta wîlayeta de li herêmê nifûsa xwe fireh bike. Ev nayê hesabê welatê Rojava û Dewleta Yekgirtî Amerîka û nayê hesabê Rûsya jî heta. Ji bo wê ev nakokiyê xelk yanî min esas nakokiyê yek ji nakokiyê esasî ki bi Tirkiyê re esas Tirkî dixwaze siyaseteke serê xwe bimeşîne, Tirkî dixwaze li mintîqê ew jî xwedî hukum be ji bo wê jî yanî tiştê din ê tiştê din ê êdî em dikanê teferruat lê esas ew Tirkî ji 2000 vir de siyaseteke nuh dimeşîne. Dixwaze siyaseteke serê xwe endamê NATO'yê lê tiştek nê hesabê wê guh nade NATO. En nêzîkî Ewropyayê nê hesabê wê guh nade Ewropya. Esas ew pirs ez dikare bêjim. Li gor rojnameyeke nêzîke Hizbullah ya Lubnanê, şanda Amerîkî di hevdîtinekê de gotiye bi sê mercan ev amade ne ji Sûriyê derkevin. Yanî sê mercên Amerîkayê wiha bûne, divê hêzên Îranî hevpeymanên vê bi tevayî ji Sûriyê derkevin, divê beşek ji petrol û gazên li rojhilata Çemê Firatê bo Amerîkayê be û kampanyên Amerîkî yanî bikarin tê de kar bikin û divê hikûmeta Sûriyê zanyariyan ser komên terorîst yên li wî welatî bide Amerîkayê. Diyar e sebebên şer her car berjewendiyên aborî bûne, gaz, nift, petrol. Ez bi xwe bi rastî bi xwe ez bi xwe ji tiştê ke li medyayê tê gotin tu dizanî ez bi xwe pir jê bawer nakim rastî medya bêtir spekulatîv yanî spekulasyonê dike û bêtir propaganda bêtir dezinformasyon jî gelek xurt e. Lê ez dikarim tiştekî muhîm bêjim, di civîna Pûtîn û Trump a Helsinkî nuqtak muhîm ez dikarim bêjim ku wan li ser li hev kirin ku garantiya Îsraîl bê dan û divê Îran ji Sûrî derkeve û di qenaetê min hev de li ser vêyan hev kirin. Yanî her du aliya li ser vêyan hev kirin. Rûsya jî û Emerîka jî di vêyan hem fikirin. Tiştê din ê bi rastî ez nizanim yanî Emerîka çiqas muhtacî nizam şîrketê wan werin li qusayî Ji wan re muhîm werin li aliyê Wiyalî Firat kar bikin. Emerîka ne dewletek qusayî feqîr ya dewletek qusayî ji bo tiştekî were biçûk şîrketê. Ez bi xwe tiştê ez dihesibînim nuqta muhîm ji bo Emerîka niha Sûrî çi ye û ew jî belkî Rûsya garantî da Emerîka belkî Rûsya qeşawetê wê di divê. Ji bo wê ez ji tiştê medya ji xwe pir bawer nakim ku medya yanî bêtir spekulasyonê û propaganda û populîzmê dikin lê yanî ez dizanim ku yek xwestina Emerîka li Sûriyê heye ew jî nifûsa Îranê fireh nebe û Îran ji Sûrî derkeve. Ew jî ez bawer dikim di civîna Helsinkî de Pûtîn ew garantî da, garantiya ku ewlekariya Îsraîl û garantiya ku ew ê Îran nifûsa Sûrî zehîf bike û Îran ji Sûrî derkeve. Ji bo wê tiştê din ê ez nizanim yanî Amerîka mesela ku şirketê wan ê kar bike an li. Destûrnama nû ya Sûriyê de bi nêrîna we cihê Kurdan li ku ye? Wê bigihîjine kîjan rastê yan wê avtonomî bidin cihê Kurdan û çawa dibînin pêşeroja Sûriyê de? Belê, bi ya min wek ez wek ez fehm dikim, wek ez dixwînim, cihên Kurdan li gor destûra Sûriyê a nuha bi xwandî helwestê Rûsyayê, Emerîkayê, opozisyona Sûrî ez fehm dikim otonomiya kulturî be. Lê bi ya min heger Kurd aktîv bin û Kurd hinekî karibin xwe bidin ser hev û Kurd karibin siyaseteke reel bimeşînin, dikarin ji vêya zêdetir bistînin. Şert ji vêya re heye. Rûsya jî û Emerîka jî ji vêya re miseîd bin, ji vêya re vekirî ne. Lê heger Kurd wek ana bin û bê helwest bin û û were pasîf bin, di qenaeta min de tiştê ku Rûsya û Emerîka li ser hev kirî ew jî ew e, ew ê di yasaya bingehî a Sûrî de tişkî wek kul yanî bi rûsî din kulturna ya avtonomiya, Wê jî bi dest berdin. Çend pirsên min derbarê rewşa Herêma Kurdistanê ya niha heye. Niha çend aliyên siyasî behsa paşxistina hilbijartinên parlamentoyê dikin. Tê gotin ku nûnerê Serokê Amerîkayê jî hewl dide ku hilbijartinên parlamentoyê Kurdistanê bêne paşxistin û çima mijara paşxistina hilbijartina parlamentoyê ketiye rojevê. Bi ya min mesela ke hilbijartinê Başûrê Kurdistanê ew jî yanî ez bi xwe wek teref im ku di wextê xwe de hilbijartin çêbinê û wext wextê Kurda daniyê lazim çêbinê lê tu dizanî çawa ye yanî Kurd Divê baş bizanibin, dewlet dewletê derve her kes ji bo menfîetê xwe ji Kurdan tiştekî dibêje. Ne ke ji bo menfîetê Kurdan were dixwazin tişta dibêjin. Ji bo wê jî Kurd divê vê derê berjewendiyê xwe bifikirin. Berjewendiyê wan dixwaze îro hilbijartin di wextê xwe çêbine, Bel. çêbibine û ez ez wan dihesibînim berjewendiyê Kurdan wer dixwaze hilbijartin di wextê xwe çêbe. Ji alîkî dinê dewletê derve di em dê partiyê Kurdî çima wer dibêjin pir heyf Bela Xan. Ez dinivîsî jî û ez dê niha tekrar jî bikim. Tevgera Kurd bi tevayî ji hundir dihatî girtin, ji hundir dihatî destkirin. Mixabin. Yanî Kurd êdî gelek partî siyasî û rêxistinê Kurd a nikarî bi serê xwe tevbigerin. Ji bo wê jî di gelek cara wextê helwestêk li dijî Kurda didin rêdan helwestêk ne bi dilê Kurdayê dikin, ew ne ki nezan in. Ew hinek ji wan dibêjin wir bikin. Ji bo wê jî ez dihesibînim niha li Başûrê Kurdistanê ew hêzanê ku dixwazin hilbijartin bi paş bixin ne ki xwestina miletê Kurd an xwestina cemawerê pê wan were ye. Ew di bin tesîra hinek terefê yê dewletê cîran de ne, di bin tesîra hinek terefê din de ne, ji bo wê jî helwestek were ne milî distînin. Birêz Ekrem 25 Îlonê salvegera pêkanîna referîndûma serxwebûna Herêma Kurdistanê ye û piştî wê referîndûmê gelek bûyarên giran çêbûn, xiyaneta şanzdî Cotmeyê, windakirina Kerkûkê û navçeyê din yên Herêma Kurdistanê. Hêjayî bîrxistinê ye ku cîhan piştgirî neda referîndûma Herêma Kurdistanê û wan daviyan jî li Herêma Kurdistanê dîsa yanî rasthatin çêdibûn gel Amerîkiyan, Rûsan, Îran peymannameyê nû digel Herêma Kurdistanê datîne. Niha hûn çawa difikirin potensiyala pêşxistina pirsa serxwebûnê heye gelo û civaka navnetewî hazir e ji bo vê yekê yan dema vê yekê nehatiye? Hûn çawa difikirin? Bi ya min Mela Xan, ez bi xwe wek kurdekî çawa dixwînim, çawa ez dixwînim. Yanî ev pirsa serxwebûnê ne pirseke tu bêje dem hatiye an nehatiye. Pirsa serxwebûna Kurdistanê îro bi her wekê bi konjunkturel siyaseta a li herêmê bi nefşî girêdayî ye. Yanî em bêjin em dikarin bêjin ew dema Kurda ki serxwebûn xwe îlan bikin ço referandûmê ki her çiqas ji derve di mere lê dinêrî wek konjunktur li jêr heye lê diyar e konjunktur jê ne hazir bû. Dewletê berjewendiyê dewletê mezin hebûn, dewletên wek Îngilîz wek Emerîka an terefekî Emerîka em bêjin Îngilîz terefekî Emerîka Berjewendiyê wan dij bû Kurd serxwebûnê îlan bikin. Berjewendiyê wan dij bû têkiliyê Kurdayî bi dewletê dora wan re, dewletê dinyayê dinê re, wek bi Rûsya re û bi Çînê re. Ew em dikare her derecakê bû sebeb ke helwestek ne erênî li hember referandûmê girtin. Îro hîn di wek dê dawiya dinyê nehatiye û hîn jî lîstik bi dawî nehatiye tîqê. Yanî Kurd divê her gav her gav ji serxwebûnê re hazir bin, her gav dikare konjunktur bê guhertin. Her gav dikare ew şer derkeve. Ez ê. Te her tişt Kurda we girêdaye belê. Ez ê nekekê bi cenabê te dizanim sibê sibê yekê yekê Îlonê ye cara yekemîn di tarîxa Rûsya de li ser Behra Spî manavrê eskerî dike. Manavrê ê behrî û ê hewayî. Her wiha ê heştê mehê li Rostovê mezintirîn manevra Rûsya piştî Herba Alemî Şerê Cîhanê Duemîn dike. Ew li gel Çînê û li gel Moxolîstanê 300,000 esker bi deh hezara tank û tiyare û top dikevin vê vê manevra eskerî. Ev hemû tiştan e. Ev hemû tiştan e. Divê Kurd xwe baş bixwînin, divê Kurd karibin baş ders bikin, divê Kurd xwe jêr hazir bikin. Her tim konjunktur dikare bê guhertin, her tim serxwebûna Kurdistanê dikare dikare rojevê keve. Ji bo wê yanî ez dihesibînim heya derecakê kele tişt me girêdayî ye, ew ê yanî ez bi xwe wek hinekan nahesibînim. Nizanim gerek Kurd yek bin û yekîtiya me hebe û nizanim çi bin. Na, hêzek netewî heye heger hebe, heger dixwazin serxwebûnê îlan bikin û heger taqeta wê heye, Heger şer çêr hat divê benda kesî nesekine. Di benda nizanin partiyê Kurdayê nûyê jî gere me re bi û ne bi me re bin. Li hemû dinyê yekîtiya milî çê nebûyî, di tu welata çê nebûyî. Kurd jî dibêje hêzê milî hene û hêzê ne milî hene. Hêzê milî karibin vî îşî bidin serî dibin serî. Nik manaya nikarin. Pê me jî dê were bi hêzê milî ki ji wan şert hat û heger karîbûn divê kesekî netirsin û kesekî guhdar nekin. Çi terefê kurdî çi terefê derve. Çima heta niha li ser asta navdewletî Pêngavek ji bo nasandina jenosîda li hember Êzdiyan nehatiye avêtin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê divê çi bikin? Çi pêngav were avêtin ji bo nasandina ev tawanên ku li dijî Kurdên Êzdî hatine kirin da ku li ser asta navdewletî weke jenosîd werin naskirin? Belê han bi rastî ev çend salê dawî gelek mezin birayê me Îngêzîdî, Kurdê me Îngêzîdî hat û wek wek Cenabê te jî behs kir, yanî jenosîd li hember wan hat kirin, çi li Rojava, çi li Başûrê Kurdistanê, Şengalê cê din. Lê pir heyf li vê divê du nuqteyê esasî hene ku divê em ji bîr nekin. Bes nuqta herî muhîm jî yanî navnetewî pirsa jenosîdê pirseke ne wek em Kurd wek dê naîf ya dilsaf em lê dinêrin ki mesela mafê mirova ye û mesela edaletê ye û divê xelk qebûl bikin. Ev pirsa jî navnetewî de pirsê yê bi berjewendî ye. Di berjewendiyê wan de de wê pirsa heger yanî birayê birakî me Êzîdî jî hatibû kuştin wê bêjin genosîd e. Û bi ne berjewendiyê wan de be temama birayê me Êzîdî jî bên kuştin ne li bîra kesî de ye li dinyê. Yanî divê em vêya berê serê xwe dernexin. Ji bo wê de nuqta di da nuqta di da. medeke profesyonal e ki karibe ev bûyerên ki hatî serê miletê me em karin bigihîn cîhanê, em karin wê cîhanê bidin ki çi hatî serê me. Heta niha jî gelek xelk gazina dikin ku di destê wan de gelek înformasyon tune ye derheqê Êzidîya de. Kek Ekram zanî ez texmîn dikim ev wisa dibînim ev problema Êzidiyên Şengalê car cara tê ji bîr kirin pişt guhê xwe avîtine ez bi tenê tiştekî dixwazim bêjim heta ku ev pirsgirêk neyê çareserkirin heta ku Êzidî venegerin malên xwe erdê xwe heta ku ev terorîstên DAIŞ ku destê wan hebûye kuştina girtina îskençekirina revandina keçên me Êzidî dibê yan em nikarin bêjin ku em milet in. Me hê carekî dibe ev pirs pêş da bê û dîsa. Bele ha tu zanî Helebçe di 88 çêbû, di 91 de Bush derket deng tê te, di 91 de Bush derket got got piştî min li vîdeoya Helebçe nêrî got ez min hew karî tehemul bike lazim bû me Seddam Husên xista. Yanî hesab bike 88 91 sê sal e. Yanî tu bawer î ki Bush piştî sê sala bihîst an dît ki li Helebçe çi bûye? Na. Wextê 88 de menfîetê wan were. Jê re wisa lazim bû lema. Lê 91 de jê re lazim bû Seddam xist. Belê, Ji bo belê. wê jî gerek bi sebebekî digere. Gotin min Helebçe nêrî min hew yanî ji bo wê ez dixwazim bêjim dinya kes ew jî menfîet e. Tê hesabê wan wê genosîd qebûl bike nê hesabê wan jî ne midî. Birêz Ekram, miletê Kurd li hemberî DAIŞ'a hov bedelên mezin dan û bi can û varên xwe nirxên mirovatiyê parastin. Rojhilata Navîn Kurd hemû dereceyan xwe dan roleke sereke ne. Divê çi bê kirin wekî Kurdên Iraqê, Îranê, Tirkiyê, Sûriyê bigihîjin mafên xwe yên rewa? Û pirseke va yanî gelo siyaseta Rûsan û Amerîkiyan ya derbarê Kurdan û Kurdistanê ji duh heta îro çiqasî bi nêrîna we hatiye guhastinê? Yek min ji bo Kurd karibin li herêma Rojhilata Navîn bigihîn mafên xwe berî her tiştî divê Kurd siyaseteke milî, netewî û bes pragmatîk berjewendiya Kurdan biparêzin meşînin. Nuqta di da nuqta di da Rûsya û Amerîka û qenaeta min ne Rûsya ne Amerîka tu dijminatiya xwe bi Kurdan re tune ye. Ew ne li dijî ku Kurd mafê xwe bi destê xwe bi dest xin. Lê divê em ji bîr nekin Rûsya û Amerîkayê dewletê mezin in berjewendiyê wan heye. Divê em bikaribin siyaseta wan xweşik bixwînin û em karibin li gor wê siyaseteke maqûl bimeşînin, siyaseta me û berjewendiyê wan li hev bike. Wê çaxê yanî em dikarin yên ew wek divê ne li dijîn be ku Kurd dest me lê pirs bi ya min heya derecakê bi Kurda dirêdayî lê pir heyf belaxa min beriya niha jî got tevgera Kurd ji hundir dihatî girtin, tevgera Kurd îro dervî li Başûrê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê jî dervî Partî Demokratî Kurdistan û heta ne Partî Demokratî Kurdistan dervî malê Berzanî kesek siyaseta milî îro nameşîne. Ji ber ku malê Berzanî jî wek min niha min got yanî tevgera Kurd ji salê 1940 vir dike elîta Kurda a civakî û siyasî û rewşenbîrî beriya şerê cîhanê yekem di hemî ki şer li hem ji bo mafê Kurda tekoşîn didan çi li Îranê çi li Sûriyê çi li Tirkiyê çi li Iraqê ew elît heya salê çelî ki têk çû piştî salê çelî elîte Kurda elîte Kurda yî milî çê nebû bes malê Berzanî ki ji wê ji wê tradisyonê dihatin berdewam kirin heta nuha ji bo wê jî hêz dewletên ê cîran nikarin malê Berzanî ji hundir dizext bikin. Rewşa wan î civakî, rewşa wan î dînî, struktura wan î hiyereşîk rê nade ku ji hundir dibên girtin. Ji bo wê jî nik her her lê dixine lê dixine naşkînin. Îro tevgera Kurd, tevgera Kurd nikare siyaseteke milî, netewî û di berjewendiyê Kurdan de pragmatîk bimeşîne. Êk vî îşî dikin heta niha tevî kêmaya, tevî rexneyê me li wan jî heye, dîsa malê Berzanî vî îşî dikin. Ji bo wê Kurd divê siyaseteke milî, netewî û pragmatîk bimeşînin. Û dijminatiya Rûsya, Emerîka û Ewropiya nekin. Gelek spasiya we dikim Birêz Ekram ji bo berdarbûna we bernamaya civak û siyaset de ji bo bersîvên we yên bi nirx û balkêş çawa her tim. Gelek spas dikim her hevî her serketin bo we dixwazim. Guhdarên ezîz bernamayên civak û siyaset ya Radyoyê Teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê lêkolîner û pisporê medyayê siyasetzan Doktorê Dîroknasî Ekrem Onen ji paytexta Stockholmê ya Swêdê re li ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêla Stûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêwanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.